Slav hevalno em ê divê vîdyoya xwe de li ser sed hevokên Hollandî bisekinin. Mirov dikare van hevokan wekî qalib jî bifikire. Gava ku mirov hînê zimanekî bibe, divê mirov hevokên bi vê awayî hîn bibe. Ji ber vê yekê, min sed hevokên girîng ên ku rojane tên bikaranîn hilbijartin. Heke hûn amade bin em dest pê bikin. 100 zînin for Nederlands op A1 niveau. Sed hevokên Hollandî yên ji bo asta yekemîn. Em niha yek bi yek li ser bisekinin. Hallo, Slav. Hallo, hevalno, gava ku mirov dibêje hallo, ev ji bo fermiyetê, ji bo resmiyetê tê bikaranî bipiranî, kesên ku mirov wan nas nake. Yan jî yên ku temenê wan mezin, em bibêjin gava ku mirov çe doktorekî yan jî li cihekî, mirov dikare bibêje hallo. Lê em bibêjin kesên nas, em bibêjin derdora mirov, hevalê mirov, malbata mirov, xizmê mirov, mirov ji wan re dikare bibêje hoy. Hoy jî, hallo jî tên wateya Slavê. Lê wekî min got, wateya hallo hinekî fermî ye, resmî ye. Hoy hinekî din, mirov ji bo kesên nêzik, ji bo hevalên xwe û malbata xwe bikartîne. Hû xatet, tu çawa yî? Xut, dankê. Ez başim, spas. What is your name? Navê te çi ye? My name is Henk. Navê min Henk e. Var kom je vandaan? Tu ji ku derê yî? Ik kom out Frankrijk. Ez ji Fransayê me. Yan jî ez ji Fransayê têm. Hû out ben yê? Tu çend salî yî? Ik ben 35 jaar oud. Ez 35 salî me. Waar woon je? Tu li ku rûdinê? Ik woon in Den Haag. Ez li Den Haagê rûdinêm. What do you? Ev tê wateya tu çi karî dikî? What do you? Mirov dikare wisa bibêje. Ik ben student. Ez xwendekarim. Student tê wateya xwendekar. Ben tê wateya im. Ev cinavka kesandinê. Ik jî tê wateya ez. Ik werk als docent. Ez mamoste me. Yan jî ez wekî mamoste me. Li vê derê wekî als hatiye bikar anîn. Lê di Kurdî de em dibêjin ez mamoste me. Ez karê mirov çi be mirov ê dibêje. Sprekî Engels? Tu bi îngilîzî diaxivî? Yan jî tu bi îngilîzî dizanî? Di Kurdî de em zêdetir dibêjin tu îngilîzî dizanî. Lê Hollandî wisa nabêjin. Hollandî dibêjin sprekî Engels? Tu bi îngilîzî dizanî? Ya in beyçê. Erê hinekî. Lê ev ya vê derê divê min wiha bigote. Ya in beyçê. Hinekî wisa dikirpînin. What is your telefon number? Nimreya telefona te çi ye? Yan jî hejmara telefona te çend çi ye? Mirov dikare wisa jî bibêje. Nimreya telefona te çi ye? Hejmara telefona te çi ye? Mein Telefonnummer is 0653 Nimreya telefona min 0653 ye. Hoe laat is het? Saat çend e? Het is 10 uur. Saat 10. Hoe lang woon jij al in Nederland? Çend salet tu li Hollandayê dijî? Ben je getrouwd? Tezewicî? Hoeveel kinderen heb je? Çend zarokên te hene? Hoeveel tê wateya çend? Kinderen jî tê wateya zarok. Heb je hene? Heb je broers of zussen? Xwişk û birayên te hene? Bror tê wateya bira. Züs ev zussen tê wateya xwişk. What is your hobby? Hobiyên te çi ne? Yani tiştê ku kêfa te jê re tên. Wat vind je leuk om te doen? Tiştê ku kêfa te jê re tê tu bikî çi ye? Ev lêker lêkera fîndinê ye.
welke talen spreek jij? Tu kîjan zimanan dizanî? Yan jî tu kîjan zimanan diaxivî? Hebî hewsdîrin? Ajalên te yên malî hene? Wat is je favoriete eten? Xwarina ku tu herî zêde jê hez dikî çi ye? Wat doe je in je vrije tijd? Tu di dema xwe ya vala de çi dikî? Hoe laat sta je op? Tu di saet çendan de radibî? Li vê derê lêker opstane, yani rabûn. Gava ku mirov ji xewê radibe. Hoe laat ga jij naar bed? Tu di saet çendan de radizê? Wat is je favoriete kleur? Rengê te favori çi ye? Kleur teva te ya reng. Wat for müzik luister je graag? Tu ji guhdarîkirina kîjan müzikê hez dikî? Ev ji lêkera lawistiriне teva te ya guhdarîkirinê. Wat for films findest je leuk? Tu ji çi cure filman hez dikî? Lees je graag boeken? Tu ji xwendina pirtûkan hez dikî? Ev ji lêkera leyzinê teva te ya xwendinê. Wat is jouw favoriete boek? Pirtûka te ya favori kîjan e? Ya jî em dikarin wiha bibêjin. Pirtûka ku tu herî zêde jê hez dikî kîjan e? Wat is jouw favoriete seizoen? Demsala te ya favori kîjan e? Li vê derê seizoen teva te ya demsalê. Hoeveel uur werk je per week? Tu hefteyê çend saatin dixebitî? Li vê derê week teva te ya hefteyê. Hoeveel çend yan jî teva te ya çi qas. Ev ji lêkera werkinê teva te ya xebitînê, karkirinê. War ga je op vakantie? Tu ji bo betlaneyê diçî ku? Li vê derê vakansî teva te ya betlaneyê. War li ku? Kun jij dat herhalen? Tu dikarî wê dubare bikî? Ev lêkera kunnen heye teva te ya karînê. Dat wê herhalen dubare kirin. Ik begrijp het niet. Ez fêm nakim. Ev ji lêkera bixraypinê ye. Ev nîta vê derê teva te ya nayê, nakim, neyînî dike. Ev hevokan cümleyan neyînî dike. Waar is het toilet? Tuvalet li ku ye? Hoeveel kost dit? Bahayê vê çendê ye? Ev çi qas e? Ik wil graag een koffie. Ez qehweyekê dixwazim. Maxîk een koffie? Ez dikarim qehweyekê hildim? Hevalno ev hevok dema ku mirov yekser bibêje tê bikaranîn lê hevoka duyem maxîk een koffie ev ji vê kubartir e. Yani em vê awayî bikarbînin ê ji bo me baştir bibe. Ik wil graag een koffie jî em bibêjin ew jî ne xirab e. Lê heke em bixwazin hinekî din kubartir bibêjin em dikarin vê bikarbînin. Maxîk een koffie. Heta als tu bilîtê jî mirov dikare pêva bike em ê qasekî din werin ser wê jî. Als tu bilîft. Ev têwa te ji kerema xwe. Ev dîsa gava ku mirov bixwaze resmî be, fermî be li hemberî kesên mezin yan jî li ciyekê resmî em bêjin li nexweşxaneyê li hemberî doktor. Mirov dikare als tu bilîftê bikarbîne. Lê ev als je bilîft li hemberî kesên nas, li hemberî malbatê û hevalan mirov dikare bikarbîne. Ev jî têwa te ji kerema xwe û têwa te fermo jî. Ev jî als tu bilîft têwa te ji kerema xwe, als tu bilîft têwa te fermo. Als je bilîft ev jî têwa te ji kerema xwe, dîsa têwa te fermo. Dankjewel. Gelekî spas. Geen dank. Rica dikim. Yan jî lava dikim. Yan jî pirsgirêk nîne. Em wisa jî dikarin bibêjin. Lê rica dikim hîn kubartir e. Sorry. Maxî is fraxi. Li min bibore. Ez dikarim pirsekê bikim. Yan jî ez dikarim tiştekî bipirsim. Ev li vê derê îts têwa te tiştekî. Ez dikarim tiştekî bipirsim.
Wat is dit? Ev çi ye? Ik begrijp het. Ez fêm dikim. Me gava din gotibû ik begrijp het niet. Lê li vê derê jî em dibêjin ik begrijp het. Ez fêm dikim. Yani ez wê fehm dikim. Ew tiştê ku em behsa wê dikin ez ji wê fehm dikim. Ev tê wê wateyê. Ik ben verdwaald. Ez wenda bûm. Verdwalen tê wateyê wendabûnê. Gava ku em bibêjin ik ben verdwaald wê çaxê tê wateyê ez wenda bûm. Kan ik je helpen? Ez dikarim alîkariya te bikim? Ev helpen alîkarîkirin e. Ik heb hulp nodig. Pêwistiya min bi alîkariyê heye. Hulp tê wateyê alîkariyê. Nodig tê wateyê heye. Ik heb ev wekî qalib em dikarin bikar bînin. Ik heb hulp nodig. Ik ben allergisch voor çokolade. Alerjiya min ji çikolatê heye. Ev allergisch tê wateyê alerjiyê. Hulat vertrekt de trein. Tren di saat çendan da radibe. Yani saat çendan da diçe. Valan li vê derê min ev zêde ye. Divê saat biye min 6 tane. Li min biborin. Li vê derê vertrekin tê wateyê hereketkirin, rabûn, çûn. Var is het stasyon? Stasyon li ku ye? Di Kurdî de ji stasyonê re kan ik met een kreditkart betale? Ez dikarim bi karta krediyê bidim. Dema ku mirov diçe danûstandinekê dike li marketekî yan jî li kafeyekî mirov pere dide ne wisa? Mirov yan kontak dide pêşin yan jî bi kredîtkartê dide. Li vê derê behsa wê dike. Kan ik met een kreditkart betalen? Bi peranê hûn dizanin di marketan da yan jî dikanan da dikanên din mirov dikare bi kredîtkartê jî heqê tiştê ku mirov kiriye mirov dikare bide. Ik heb een reservering. Rezervasyoneke min heye. Rezervering tê wateyê rezervasyonê. Gava ku mirov ji bo hotelekî ji bo cihekî mirov cihê xwe diqetîne ji wê re dibêjin rezervering. Wat doe je graag in het weekend? Di dawiya hefteyê de hez dikî çi bikî? Li vê derê weekend tê wateyê dawiya hefteyê. Ka xiraq wandelen in het weekend. Ez hez dikim dawiya hefteyê biçim meşêv. Wandelen tê wateyê meşînê. Wat is je adres? Navnîşana te çi ye? Mein adres is Steenstraat 10. Navnîşana min Steenstraat 10 e. Li vê derê hevalno ev adres em dikarin di Kurdî te jî adresê bikarbînin. Yani peyveke nexerîbe. Piraniya Kurdan vê peyvê dizanin adres. Em dikarin bibêjin adresa te çi ye? Ev jî dibe yani. Kan ik je helpen met iets? Ez dikarim di mijarekî de alîkariya te bikim? Ja, ik zoek een goed restaurant in de buurt. Wat is je favoriete sport? Werzişa te ya bijarte çi ye? Yan jî werzişa te ya ku herî zêde tu jê hez dikî çi ye? Mein favorite sport is futbol. Werzişa min a bijarte futbol e. Yan jî werzişa min a ku ez herî zêde jê hez dikim futbol e. Di vê navberê de ez bibêjim hevalno ez qet ji futbolê hez nakim. Lê kesên ku jê hez dikin hene. Ev li gorî merve tê guhertin. Heb je een auto? Otomobîleke te heye? Yan jî otomobîla te heye? Ja, ik heb een rode auto. Erê, otomobîleke min a sor heye. Rod tê wateyê sor. Waar werk je? Tu li ku dixebitî? Waar tê wateyê li ku. Ev jî werkin e. Lêkera werkin tê wateyê xebitînê. Min gava din got ne wisa? Ik werk bei een IT-bedrijf in Amsterdam. Ez li Amsterdamê li cem şirketeke IT'yê dixebitim. Wat eet je graag? Tu ji kîjan xwarinê hez dikî? Ik eet graag pasta en salade.
ji xwarina makarona û seletê hez dikim. Ji vê makaronayê re em dibêjin meqirne jî. Yani di Kurdî de meqirne jî tê gotin, makarona jî em dikarin bibêjin. Em çi bibêjin jî ji xwe makarona hûn dizanin peyveke latînî ye. Makarona, meqirne ferq nake. Kûniyê min di vex Narhet stasyon Weise. Tu dikarî rêya stasyonê nîşanê min bidî? Li vê derê Weisen tê wateya nîşandan. Dvex tê wateya rê, het stasyon tê wateya stasyonê. Natürlich, het stasyon is rechtdoor en dan linksaf. Helbet rasterast diçî û dûra stasyon li çepê ye. Evelno, welke dag is het vandaag? Îro çi roj e? Vê derê vandaag tê wateya îro. Het is vandaag woensdag. Îro çarşeme. Wat voor weer is het vandaag? Îro heva çawa ye? Het is vandaag zonnig en warm. Îro tav û germ e. Zonnig tê wateya tav. Warm jî tê wateya germ. Kun je me dat uitleggen? Tu dikarî wê ji min re vebêjî? Ja, natuurlijk. Het is eigenlijk heel eenvoudig. Erê, helbet. Ew bi rastî pir hêsan e. Li vê derê eenvoudig tê wateya hêsan yan jî asan. Ik ben moe. Ez westiyam. Misschien moet je wat rust nemen. Dibe ku divê tu hinekî beyna xwe bistînî. Li vê derê rûstin neymên tê wateya bêhnistandinê. Ik heb Hunger. Ez birçî me. Latin vidan îstî ete hale. Wê demê em biçin tiştekî bixwin. Ik ben blij. Ez kêfxweş im. Dat is goed om te horen. Ev baş e ku mirov bibihîze. Ik ben boos. Ez beheersim. Wat is gebeurd? Kan ik iets doen om te helpen? Çi qewimî? Ez dikarim ji bo alîkarî tiştekî bikim? Ik ben verdrietig. Ez xemgîn im. Li vê derê verdrietig tê wateya xemgînê. Het spijt me dat te horen. Wil je ervoor praten? Min xemgîniya te bihîst, ez xemgîn bûm. Tu dixwazî derbarê wê de biaxivî? Ik moet gaan. Divê ez biçim. Li vê derê xan tê wateya çûnê. Okay. Tot ziens. Baş e. Bi xatirê te. Wanneer kom je terug? Tu kengê vedigerî? Ik kom volgende week terug. Ez ê hefteya bê vegerim. Heb je plannen voor vanavond? Ji bo êvarê planên te hene? Ja, ik ga naar de bioscoop met vrienden. Erê, ez ê bi hevanan re biçim sînemayê. Wil je iets drinken? Tu dixwazî tiştekî vexwî? Ja, graag een kopje koffie. Erê, ji kerema xwe fîncana qehwe.